Malbeta ku sedsalan xizmetî Kurdan kiriye. Gudarên ezîz, îro rojbûna berpirsyarê malpera me ya versiyona Kurdî Têmûrî Xelîl e. Me xwest em dereqa wî de bernameyekê amade bikin û diyarî we bikin. Bi vê yekê ve redaksiyona me rojbûna wî pîroz dike. Piştî guhdarkirina nivîsa me dereqa jînenîgariya Têmûrî Xelîl de hûn ê guh bidine bernameyeke Radyoya Kurdî ya Moskvayê ya sala 2008 an ku dereqa Têmûrî Xelîl de ne. Em ji çend taybetmendiyên Têmûrî Xelîl û malbeta wî de dest pê bikin. Têmûrî Xelîl yekemîn kes e ku gelek salan hemû çapemenî û radyoyên kurdî yên fermî yên Yektiya Sovyet de kar kiriye. Di rojnameya Riya Teze, Radyo Kurdî ya Rewanê, Radyoya Kurdî ya Moskvayê. Her wiha pênc salan jî bûye cîgirê berpirsyarê rojnameya Golos Kurda, Dengê Kurdan, ku navenda çanda kurdî li Moskvayê bi zimanê rûsî lê ser Kurd û Kurdistanê çap dikir. Malbeta Têmûrî Xelîl belkî yekemîn malbet e ku neferên wî bi tewayî weke sedsalan bi profesyonalî karê rojnamegeriya kurdî xurt kirine. Ango sedsalan di rojê de bi kêmanî heşt saetan ev kar kirine. Bavê Têmûr Xelîlê Çaçan 24 salan serok û berpirsyarê Radyoya Kurdî ya Rewanê bûye ji sala 1957an heta sala 1981ê. Diya wî Eznîfa Reşîd 27 salan bêjera wê radyoyê bûye ji sala 1955an heta sala 1982an. Keça Têmûr Mîdya ji Kurdên Sovyet yekem kes e ku Fakulteya Rojnamegerî ya Unîversîteya Yektiya Sovyet ya Sereke ya ser navê Lomonosov li Moskvayê temam kiriye û gotarên wê di gelek rojname û kovarên Kurdî, Ermenî û Rûsî de çap bûne wek Armanc, Novy Kurdistan, Roja Nû, Anka Xûtsyon, Sudaruşka û yê din. Têmûrî Xelîl bi xwe jî zêdeyî 40 salan e di vî karî de ne û niha jî berpirsyarî versiyona Kurdî ya malpera me ye. Têmûrî Xelîl sala 1949 paytextê Ermenîstanê bajarê Rewanê ji diya xwe bûye. Piştî temamkirina Fakulteta Fîzîk Matematikê sê salan ji sala 1974 an hetanî 1977 an gundê Kurdan Sîpanê dersên matematîkayê daye zarokên Kurdan. Ji sala 1977 an 1981 û 1984 an û 1992 an di redaksiyona rojnameya Kurdî ya Riya Teze de xebitiye. Pêşî wek nûçegiyan, paşê jî wek serokê beşa çandê. Di salên 1981 1984 an de redaktorê Radyoya Kurdî ya Yêrêvanê bûye. Di salên 1992 de 1997 an de cîgirê berpirsyarê rojnameya Kurdî ya Golos Kurda bûye ku li Moskvayê bi zimanê Rûsî çap dibû. Bi sedan gotarên wî di kovar û rojnameyên Ermenî û Rûsî de û herwiha hema bêje hemû kovar û rojnameyên Kurdî yên bi nav û deng ku li Ewropayê û Kurdistanê derdiketin û derdikevin de çap bûne. Dema sala 2008 an li Moskvayê di Radyo Dengê Rûsyayê de beşa Kurdî hate vekirinê, Serokatiya Radyoya Moskvayê Têmûrî Xelîl teklîf kir bona li vira kar bike. Têmûr zêdeyî du salan li vir kar kir. Gudarên ezîz, werin em niha gudariya kerîk ji bernameya radyoya Dengê Rûsyayê dereqa jînenîgariya Têmûrî Xelîl û berhemên wî bikin ku heşt sal berî wê hatibû pêşkêşkirin. Guhdarên hêja, ji rêzenivîsên şaîr û nivîskarên Kurdên Rûsya û yên welatên hevalbendiya dewletên serbixwe, vê carê hûn ê guh bidine ser jînenîgariya Têmûrî Xelîl ya bi sernavê Ji wî welatparêzî dibare ku Ezîzê Gerdenzerî nivîsiye. Paşê jî hûn dikarin guh bidine berhemeke wî ya bi sernavê Bûka Rûbixêlî. Têmûrê Xelîl sala 1949 an li paytextê Ermenistanê, bajarê Rewanê ji dayika xwe bûye. Piştî temamkirina Fakulteta Fîzîk Matematîkê sê salan li gundê Kurdan Sîpanê dersên matematîkê daye zarokên Kurdan. Ji sala 1977, 1981 û 1984, 1992 an di redaksiyona rojnameya Kurdî ya Riya Teze de xebitiye. Pêşî wek nûçegihan paşê jî wek serokê beşa çandê. Di salên 1981. 1984 an de redaktorê Radyoya Kurdî ya Yerîvanê bûye. Di salên 1992, 1997 an de cîgirê berpirsyarê Rojnameya Kurdî ya Golos Kurda bûye ku li Moskowê bi zimanê rûsî çap dibû. Bi sedan gotarên wî di kovar û rojnameyên ermenî û rûsî de û her wiha hema bêje hemû kovar û rojnameyên kurdî yên bi nav û deng ku li Ewropayê û Kurdistanê derdiketin û derdikevin de çap bûne. Têmûrê Xelîl niha yek ji karmendên Radyoya Kurdî ya Dengê Rûsya ye. Têmûrê Xelîl çend salan endamê Komîteya Komela Xwendekarên Kurd bûye li Ermenistanê, paşê jî bûye endamê Komîteya Şewra Rewşenbîrên Kurd li Ermenistanê. Ew endamê Yekitiya Rojnamevanên bajarê Moskowayê ye. Ew yek ji endamên Komika Kurmancî ya Înstîtûta Kurdî ya Parîsê ye. Endamê Komela Nivîskarên Kurd e li Swêdê. Endamê redaksiyona Kovara Roja Nû bû. Ewî bi kesên wisan bi nav û deng re hevpeyvîn kiriye wek Cegerxwîn, Qanatê Kurdo, Ebdurehman Qasimlo, Akademîk Keremê Nadir Nadirov û gelek kesên din yên bi nav û deng re. Çend stranên wî di radyoya kurdî ya Yerîvanê de hene wek Mêrê Mêrxas, derheqa Barzaniyê Mezin de, Milkê Kurdî û yên din. Welatê Kurda tev xêr û bêr e, hemî maden e, tev zîv û zêr e. Welatê Kurda tev xêr û bêr e, hemî maden e, tev zîv û zêr e. Lê çavkin îro maye ji xelqê re, maye ji xelqê re, maye ji xelqê re, maye ji xelqê re. Lê çapkim îro maye ji xelqê re, maye ji xelqê re, maye ji xelqê re, maye ji xelqê re. Guhdarên hêja, ji rêzenivîsên şaîr û nivîskarên Kurdên Rûsya û yên welatên hevalbendiya dewletên serbixwe, vê carê we guh da ser jînenîgariya Têmûrê Xelîl ya bi sernavê Ji wî welatparêzî dibare ku Ezîzê Gerdenzerî nivîsîbû. Paşî jî we berhemeke wê ya bi sernavê Bûka Rûbixêlê bihîst. Belê, ev heşt sal berê bû. Niha jî Têmûrî Xelîl berpirsyarê beşa kurdî ya malpera Rya Teze ye, çend rubrîkên balkêş bi rê ve dibe. Têmûrî Xelîl çend salan endamê Komîteya Komela Xwendkarên Kurd bûye li Ermenîstanê. Paşê jî bûye sekretarê Komîteya Şêwra Rewşenbîrên Kurd Ermenîstanê. Ew endamê Yekitiya Rojnamevanên bajarê Moskowê ye. Ew yek ji endamên Komika Kurmancî ya Înstîtûta Kurdî ya Parîsê ye. Sekretarê Komela Nivîskarên Kurd ya li Swêdê, endamê redaksiyona kovara Roja Nû bû. Ewî kesên wisa bi nav û deng re hevpeyvîn kiriye wek Cegerxwîn, Qanatê Kurdo, Ebdurehman Qasimlû, akademîk Nadir Nadirov û gelek kesên din yên bi nav û deng re. Çend stranên wî di radyoya kurdî ya Yerêvanê de hene wek Mêrê Mêrxas dereqa Barzaniyê Mezin de Milkê Kurdîn û yê din. Gudarên ezîz gudariya stranên Têmûrî Xelîl pêşkêşkirina wî bikin. Welatê Kurda tev xêr û bêr e, hemî maden e, tev zîv û zêr e. Welatê Kurda tev xêr û bêr e, hemî maden e, tev zîv û zêr e. Lê çavkin îro maye ji xelqê re, maye ji xelqê re, maye ji xelqê re, maye ji xelqê re. Lê çavkin îro maye ji xelqê re, maye ji xelqê re, maye ji xelqê re, maye ji xelqê re. Welatê Kurda hemî çîman e, egît û şêr û piling tê hene. Welatê Kurda hemî çîman e, egît û şêr û piling tê hene. Hemî heval û pismamê me ne, pismamê me ne, pismamê me ne, pismamê me ne. Hemî heval û pismamê me ne, pismamê me ne, pismamê me ne, pismamê me ne. Em ne hêsîr in, ne belengaz in, Xudan paşa ne, leşker û kom in. Em ne hêsîr in, ne belengaz in, Xudan paşa ne, leşker û kom in. Îro wêran e, bin destê bû min, bin destê bû min, bin destê bû min, bin destê bû min. Îro wêran e, bin destê bû min, bin destê bû min, bin destê bû min, bin destê bû min. Pirtûkeke Têmûrî Xelîl ya serpêhatiyan ya bi sernavê Dengê Xwînê ji aliyê Weşanxaneya Lîsê de li Diyarbekirê rûnayî dît, yek jî ya bi sernavê 35 şaîr û nivîskarên Kurdên Sowêta berê wan dawiyan ji aliyê Weşanxaneya Na de rûnayî dît. Ewî her wiha pêşgotina Dîwana Cegerxwîn ya heştan a Şitî nivîsiye. Em wê jî bêjin ku ev bi daxwaza Cegerxwînê mezin bû. Bi Mehmet Bayrak re tevayî ferhenga rûsî-kurdî ya Îvanê Omer Farîzov kirine tirkî-kurdî. Belê gudarên delal çawa me êdî pêş de got, bavê wî Xelîlê Çaçan 24 salan serokatiya Radyoya Kurdî Êrîvanê kiriye. Dayika wî Eznîfa Reşîd 27 salan spîkera pêşin ya Radyoyê Kurdî bûye. Du keçên Têmûrî Xelîl hene. Mîdyayê beşa rojnamegerî ya Unîversîteya Moskowayê ya ser navê Lomonosov tem kiriye. Lê keça wî dîdare piştî tevamkirina Unîversîteya Stockholmê beşa sosyonomiyê niha li Belediya Stockholmê wek sosyolog kar dike. Gelek kesên bi nav û deng qîmetekî mezin dane kar û barên Têmûrî Xelîl yê di hêla kurdewariyê de. Prorektorê Unîversîteya Almatayê li Qazaxistanê akademîk Niyazî Îbrahîm bînin ku nivîsiye, Birayê min ê ezîz û delal Têmûr, ez bi her karê te ve şa me. Ne ku îro lê temamiya emrê xwe yê hêja pêşkêşî dîrok, çand û hunerê gelê me kiriye. Bi serfinyazî riya mamoste û pêşewitî çanda me yê eyan apê Xelîlê Çaçanê Remetî berdewam dikî. Malbeta we bi tomerî îro karê malbeta Bedirxaniyan tîne ber çavên me. Ji birayê xwe yê hêja re sehet û qewetê dixwazin bi silav û rêz birayê te Kinyazî Îbrahîm. Prîskê Mehayî rojnamevanê Komara Udmurtiyê yê emekdar. Rojnameger Prîskê Mehayî ev 35 sal in ku Têmûrî Xelîl nas dike, zêdeyî deh salan bi vî re redaksiyona rojnameya Riya Teze de kar kiriye. Ew li ser Têmûrî Xelîl wiha dibêje, Beriya her tiştî Têmûr welatperwar e. Wî terbiyet, tore û perwerdeyê xwe ji maleke rewşenbîran hildaye. Ew rojnamegerekî naskirî ye. Wî bi sedan gotar li ser çand û edebiyata kurdan nivîsiye û hê jî dinivîse. Têmûr wergêrekî bêqisûr e. Weşanxaneyê Lîsê di nasînamaya xwe ya bo pirtûka serpêhatiyan ya Têmûrî Xelîl ha nivîsiye. Bi zimanê xwe yên ku ji rehên kurdiya me ya delal dikişe û bi tevna xwe ya ku vê hêjayiya evîna dilsoz bi xwendevanan bi firêt û xewên xwe yên qewîn ve dide zanîn, çîrokeke gelekî nas, gelekî balkêş û gelekî diltezîn. Evîna Temo û Alînayê, mirozî nebûyî, naleyeke cidayî, straneke bi per û bask ber serê baqek binefş. Pê re jî du çîrokên din yê kurt û delal bi dengê xwînê re di vê berevoka Têmûrî Xelîl de. Ev jî zû wa bû min çîrokeke ew çend bi sadebûna xwe wa xurt bi kurdî nexwendîbû. Biraya min wê jî nexwendibe. Lê edebiyat-zan Mezharkara dereqa beşeke vê pirtûkê de ya bi sernavê Serê Sar Dilê Germ ku wek çîrok tevî leca kovara Roja Nû bû û xelat girt ha dinivîse. Ji aliyê pêkanîna zimanê kurmancî de çîroka here bi ser ketiye. Ji alî ziman de mirov dikare bibêje çîrokeke bêqisûr e. Taswîrên wî pir bi serketî, hevokên wî hevhatî, kurdiya wî zelal û xweş e. Babeta çîroka wî gelek zor e. Lewra ev taswîrî dest û çiyan, çem û kaniyan ken û girî nake. Wî dest avîtiye psîkolojiyê. Ev bi vê çîrokê evîna şikestî, racivantiyê vedike, rih û hîs û bejnên xortekî evîndar dike. Di wî karî de Têmûrî Xelîl nivîskarekî gelek pêşketî ye. Em ji wî berhemên nû hêvî dikin. Niha em mîze bikin nivîskar Sîpan Norşînî di pêş gotina xwe ya derpêwîna bi Têmûrî Xelîl re çi dinivîse. Rojek ji rojekê danê êvarê min yad kir ku ez ji malê derkevim, min kinc û libasê xwe li ber xwe kir, dor hat ku ez kompîter û televîzyona xwe bigirim, paçên malê bidim ser hev û derkevim, hev min dî ev camêr Têmûrî Xelîl programeke televîzyonê de rûniştiye û xeber dide. Ne xelet bi mijar radyoyê Rewanê û xebatên bavê wî bû. Bi dengekî dawûdî û nerm û helîm digot û digot, Ez dudil mam ka temaşe kim an derkevim derva. De min got ka deh deqe kelê sêr kim wisa derkevim. Mifteyê malê destê min da hazir, sakoyê xwe jî min li xwe kirî, ez ji bo deh deqîqeyên ji ber televîzyonê rûniştim. Wey bawo, wî camêrî bi kurdiyê xwe yê nazik û nazenîn yek saetekî min mix kir bi cê min va. Hev min dît, bêjer got de bi xatirê we. Mifteya min ya hesin di nav lepê min de bûbû av. Saet bû derengî û min saqoyê xwe ji xwe kir û ez derneketim derve wê şevê. Vêca ev kurdî ya bi sêr nîne çi ye? Belê, Têmûrî Xelîl kurdî naaxive, kurdî diaxive. Werin em bi hev re fikrên Wezîrê Eşo ser Têmûrî Xelîl gudarî bikin. Têmûrê bira, her çiqasî jî 65 sal nêzîkî temenê kalbûnê ne, lê ez bi şabûn vê yûbîleyê ji dayikbûna te bimbarek û pîroz dikim. Ber ku yê weke te çiqasî zemanekî dirêj jiyanê bikin, ew ê bêtir bi kêrî karê pêşketina çanda miletê Kurd bên. Bilî ku weke rojnamewan, nivîskar, tu xwedanê kedeke bi nirxî, te xizmeta çanda me wek karkirekî civakî yerî êgin jî kiriye. Tu ji wan ronakbirên diyaspora kurdî ya Yektiya Sowêtiyê dihesibî ku eva zemanekî dirêj e bûye pireke zêrîn navbera olka kurdên Sowêtistana berê û olkên diyaspora kurdî yên dinê de. Lê bi taybetî bi mîlyonan kurdên ser axa xwe Kurdistanê de. Her bijî Têmûrê Xelîl, lavê gelê me yê şîrhelal û miletparêz. Bi daxwazên serkeftinên te yên nû Wezîrê Eşo. Gudarên ezîz, kurtî, eger hûn wergera pirtûkeke kurdzanên Sovêt yên ji zimanê rûsî û ermenî dibînin, wergervan Têmûrî Xelîl e. Pirtûkên wisa zêdeyî 16 heb in. Eger hûn bi radyoyê Yêrêvanê û Moskowayê gudariya stranên kurdên Kurdistanê dikin, hemû ji Têmûr peyda kirine û wek hediya dane radyoyê. Eger hûn pirtûkên kurdên Sovyet yên folklorî û yên edebî dibînin, ku ji kurdiya latînî û kurdiya kîrîlî ya kurdên Sovyet hatine transkrîpekirin û çapkirin, piraniya wan Têmûrî Xelîl bi her du keçên xwe re kirine. Gudarên delal niha jî gudariya serpêhatiyeke Têmûrî Xelîl ya bi sernavê Bûka Rûpxêlî bikin. Têmûrî Xelîl bi xwe jî viya dixwîne. Guhdarên azîz niha guh bidine serpêhatiya bi sernavê Bûka Rûbixêlê. Bi gotina gotiyan li Kurdistanê sê lawên dayikeke Kurd hebûne. Gava lawekî wê di şerê dijmin de şehîd dibe, ew reş girê nade, şînê nake. Kesên ku bona serxweşiyê têne bal wê, ji wan re dibêje, Serxweşiyê nedine min, ji ber ku hela du kurê min hene ew ê heyfa birayê xwe hildin. Gava kurekî wê jî şehîd dibe, dayik dibêje, Kurê min yê sisyan gelekî zîrek e. Ew dikare dewsa birayên xwe bigire, heyfa wana hilde, çekên wana li erdê nehêle. Ev serpêhatiya min ser dayikê ku kurê wê yê sisyan û mêrxasiya destgirtiya wî de ye. Ringeringa dawetê bû li vî gundê kurdeyî ber palaçiyan. Dîlan govenda bedew a çeleng diteyîsî. Stranên Hesîn tijî dixulxulîn di dilê hemiyan de fûrre fûra şabûnê bû. Cihan bona gund bûbû gera dawetê ya rengîn. Bûk nuh peya kiribûn û ro diçû ava ku terecan ciwana di govendê de wê ronahî bida. Zava tevî hevalan henek û laqirdî dikir. Lê çavên wî herdem li dêrî bûn. Awa delala dilê wî li wê derê ye. Bi nazikayî û xemla xwe ya kawa wê êvara aş dixemilîne. Pîredayika wî çiqasî benda vê demê bûye, mixabin ku bavê wî ev roj ber çavê xwe nedît. Ji nişkê ve ji taxa jorîn gurmîna tivinga hat, bû hewar gazî. Di nava demekê de her tişt bêdeng bû û fikreke giran di çavên hemiyan de vê ket. Dijmin avîte ser gund. Dawat dîlan ber qeziya bêdem şûn de vekişiyan. Gund tevî hev bû. Demek bihurî, xortên gund dîsa govend girtin û bi wê govendê berê xwe dane şêr. Lê vê carê dengê def û zurnê ser dengê top û tivinga rabû. Alîkî çiya dihejiyan, alîkî jî nalîn ketibû birîndaran. Di hinek malan de şîn û girî hêwirîn. Zavayê berdêrî tek tenê metelmayî tiving ji destê pîredayika xwe hilda, wê demê di fêza gund de şerekî giran diçû. Ewî xwe bi wan re gihand lê dilê wî yekser dikewgirî, dientiya. Qena cara dawî ser dergîstiya xwe de vegeriya, têr bidîde û seba geşbûna gula eniya wê ya nûr û nedar ku êdî çilmisî bû, an na kî zane? Lê ku di nav tariya xayîn de derbeke guleya dijmin emrê wî heta hetayê li xwe xweş helal bike. Ne axir ew roj ne roja wî bû. Felekê çima wa kir? Konê wî ji nava konan rakir. Hawîrdor vizîniya guleyan bû, qarîn û şîrqîn bû, rekêf û lêdan bû. Lê zava digot qey ew hemî xewn e. Xewneke giran û reşeheş. Ewî hema qerede yek dudu agir kirin, careke mayîn li xwe hesiya. Na. Ew gerekê sedîsed serîkî li malê xe. Bêsebir e, tap nake. Dibe yekî dijmin niha bi fêlbazî fesadî bona çav û biriyên belek ber pencerê xwe telandiye. Pêla xûna şewat li serê zavê xist. Meryan digot qey ew dîn û har bûye. Çavê wî li hîvê ket ku gulover û şîrin şîrin şewq vedabû. Bêxem, arxayîn. Di fikra wî re mînanê birûskê derbas bû ku ew ne hîva rastî ye. Ku dergîstiya wî bi destî zorê kaş kirine ji malê derxistine û polikekî zêrîn ji ber cênîkê firiye ezmîn. Zavê bi xwe jî tê dernexist çawa hat gihîşte mal û li dêrî xist. Ew di cî de ser de pê dilerizî, pirte pirta dil bû di qefesê de, hezar tiştên tevlihev di fikra wî re derbas dibûn, ber çavên wî reşe ve hat. Ew kî ye? Ji hundir ve hêdîka dengê terecana bûkîn hat. Bîn di ber zavê de hat, qeybê jî ew nuh ji xewa hingorê hişyar bû. Ez im, ez im. Ewî bilind û bi kubarî got û navê xwe da. Derî nerm hevekî vebû, pêşiyê çira di pey re serê dergîstiya hezkirî bi xêlê dîhar bû. Zavê xwest xeber de here hundir lê di cî de zendegirtî ma. Ber wî qey bêjî doteke xelqê ya nenas bû. Hîç hesîneke germ ji kula dilan re ser demê narîn gul neda. Ev çi ecêb e, dibe nas nekir. Navê xwe ducar kir, dîsa ew hal. Lê bûkê ew zaf rind nas kir. Gava dengê wî bihîst û derî vekir, deqîqeyekê, tek tenê deqîqeyekê xwest xwe bavêje hemêza wî, agirê sîng û berên xwe yên xwesik di nav ramûsanên wî de hevekî vêsîne. Lê ji nişkê ve teqeyî digot teyrok di ser demê wê de barî di ber xwe de got, Ev e delalê dilê min. Virhara ev ê bibe xwediyê nav namûsa min. Weyla deyranê zirav qetiyayî ber gule dijmin reviyê erafê meydanê heval hogir dost pismam tenê hîştine. Kanê mêrxwesiya wî ye kurdî. Îdî li rûbarê cihanê mayîn jiyîn ji çi re ne? Çaxê keç bûkên êlê sibê wê qara mêr bidine serê min. Ev sosretiya bi sal û zemanan nayê paqijkirin. Dengbêjê di strana de ser şîn û şayan qerfê xwe li wî bikin, ber gel wî rezîl bikin. Ax, xazî gulek lohizkî pişta wî bigirta û ji nav koma mêran derneketa ev çi roj bû ez ketimê. Ew ê serê xwe bilind kir, zûr bû li dergîstiyê xwe yê peşmûrdebûyî nihêrî û bi dilekî sarî mêrkîmî got, Xwediyê gurzê ber cênîka min li fêza gund di nav şêr de ne. Tu kî? Û derî ber zavê zerp hate girtinê. Kur êdî venegeriya. Ew jî bû şehîdekî şerê gel yê ji bo rizgarkirina welêt. Dayîk pey şehîdbûna kurê Sisyan re reş girêda, şîneke kurmancî kir. Gava jê pirsîn ku ji bo çi şîna her du kurên xwe yên pêşin nekir, lê ya vî dike ha bersîv da. Ji ber ku kesê min nema ku bona welatê xwe şer bike. Guhdarên ezîz, veguhdarîya serpêhatiyeke Têmûrî Xelîl ya bi sernavê Bûka Rûpxêlê pêşkêşkirina Têmûrî Xelîl kir. Daviya bernamaya me yê îroyîn dixwazim ser de zêde bikim. Ev gelek sal in ku ez Têmûrî Xelîl nas dikim û ez dikarim li xwe mikir bêm ku min di zû de dixwest ez bi vî re kar bikim. Û wa bextê min lê xist û daxwaziya min pêk hat, em bi hev re di malpera Riya Teze de kar dikin. Min di dema xebata bi hev re wî baştir nas kir. Dema kar em gelek caran ser pirsan hûr dibin, li hev dişêvirin, di sohbeta me de ez herdem ceribandina wî ya rojnamewanî ya dewlemend û zanîna wî ya zimanê kurdî ya bê qisûr didime ber çavan. Pêwendiyên me yên hevdu fehmkirinê, hevkariya tevayî ya berhemdar, daxwaza karekî bo miletê xwe bikin, şûnda tesîreke erênî ser kalîte nivîsên malpera me dike. Tenê nimûneyekî bêjim. Ev di kar de gelek hişyar e, tu tişt ber çavên wî re derbas nabe. Helanan dide karmendan û wana dike xîretê bona kevirekî daynin ser kevirê xaniyê pêşketina çand, edebiyet û dîroka gelê me û welatê me. Lê dervayî kar ev hevalekî nerm û dilsoz e. Ez ji qederî razî me ku ev ê biriya malpera rê teze ez bi gelek kesên bi nav û deng û hewaskara kirime nas û em pev re kar dikin. Welatparêziya hemiyan em gihandine hev du. Spasiya taybet ji Têmûrî Xelîl re. Gudarên ezîz bi navê malpera û radyoya Erya Teze hevalkarê xwe yê ezîz Têmûrî Xelîl bi roja ji dêbûyînê bi dil û can bimbarek pîroz dikim, jê re sihet û qewatê, emrê dirêj, dilxweşî û berdewamiya serkeftinê wî dixwazim. Wez hatim me te didînim Zeynebê Zeyneba min Gulikî li baxçê te datînim Şêrînê ber malya min Wez hatim me te dibînim Zeynebê Zeyneba min Gulikî li baxçê te datînim Şêrînê ber malya min Çûm bîngolê zêrekanî Zeynebê Zeyneba min Bê nîşaniya te datînim Şêrînê ber malya min Zeynebê Zeyneb Zeynebê Zeynebê Zeyneba min Zeynebê Zeyneb Zeynebê Şêrînê ber malya min. Zeynebê te wez helandim Zeynebê Zeyneba min Ji welata vedigerandim Şêrînê bermaliya min Zeynebê te wez helandim Zeynebê Zeyneba min Ji welata vedigerandim Şêrînê bermaliya min Behsereta min û te re Zeynebê Zeyneba min Dara guliyê xwe weşandî Şêrînê bermaliya min Behsereta min û te re Zeynebê Zeyneba min Dara guliyê xwe weşandî Şêrînê bermaliya min Zeynebê Zeyneb Zeynebê Zeynebê Zeyneba min Zeynebê Zeyneb Zeynebê Şêrînê bermaliya min Zeynebê Zeyneb Zeynebê Zeynebê Zeyneba min Zeynebê Zeyneb Zeynebê Şêrînê bermaliya min. Weşana me ya îroyî temam bû. Careke din dîsa li ser wê navnîşanê em ê rastî hebin. Bernameya radyoya Erya Teze Bêlas Turkî pêşkêşî we kir. Hetanî bernameyê nû bimînin di xweşî û silametiyê de.